Ebu Bekir Xwedê jê razî bîtin hind yê mutewazî bû, hind kesek bû xwe mezin nedikir û di mihtaciyê xelkekî de bû, heywanê dewr û berê xwe bû doşîn. Heywan bû doşîn bû cîran û ew mehelle ew lê û pazê wan bû doşî. Wextê Ebu Bekir Xwedê jê razî bîtin bîte xelîfê Bisilmana, kiçkek bêjîtin Xilas êdî Ebu Bekir bû me pazê me nadoşîtin. Ebu Bekir guh li vê axiftina het bîtin û dibêjîtê nexêr. Wallahî ez dê her vê vî karê hekem dê bo hewe her pazî doşim û ez dua dikem ku ev xelîfatiya keftiye destê min, ev mansibê hatiye hatiye destê min wel min neketin ez eva berî nûke ji bîr kem û xwe ji wan reftara û adeta bideme paş nexêr. Ev sifetê sahabiyet pêxemberî bû. Ev dike gelek kesê tey mansibekî biçîk, mesuliyeteka biçîk kevîte destî wekî berê nabînîtin. Belkî yê feqîr bîtin Rabbul Alemîn hindek ni'meta digel diketin ev kesê he, dê bînî ji vî destî çû destê he. Dê bînî xwe mezin diketin, dê bînî reftara wî bedil bû. Wextê digel te taxivîtin ne ew kesê yê berî nûke. Ev ne sifetê sahabiyet pêxemberî bû sallallahu aleyhi ve sellem. Helwesa İmam Ömer Xwedê jê razî bîtin. Wextê xelîfê Bisilmana ye û çîtin şevê çîte di malekê ve û dest kevîtin. Talha Xwedê jê razî bîtin İmam Ömerî dibînîtin. Bêjtin ez niza İmam Ömer çîte vê malê çi diketin. Projê çîtin seht kete wê malê. Pîrejineka tu wê malê ve. Ev pîrejina he gelek ya bêçare ye ya kûre ye û ya keftiye neşêtin rabîte ve. Talhey gote evê pîrejina he gotê eve ev zalamê têta mala te tê çi diketin. Gotê eve çendeke ev zalamê he berdewam têt û seredana min diketin û tête def min ew tiştê min pêtivî hey pê hey bû min digel xwe tînîtin. Bû min digel xwe wan tiştê pêtivî tînîtin û helwesa mala min paqiş diketin û dete serê ku piştî hingî derdikevîtin û diçîtin. Ev e îmamê Bisilmana bîn gelî Bisilmana. Ev e sahabiyet pêxemberî bûn ku însan bi xwe dersa jê werbigirîtin. Berdewam mihtaciyet xelkekî diqetandin. Were mezinê Bisilmana bîtin û biçîtin mala pîrejinekê bû vemalîtin û paqiş ketin û gilêşî jê derbêxîtin. Eva he qîma seadetê ye dil def însanî peyda ketin wextê însan mihtaciyet xeyrê xwe qetînîtin.